Şev xweş ji we giyara eylê Xwedê ez bi we re me îro em dixwazin dersê xwe reqem sisê bibin. Amîn. Wek ku me berê ders ders reqem yek bir em elimîn em çawa Yesû Îsa Mesîh bikin şivanê dilê xwe. Didiye me em elimîn em çawa xwe veqetînin ji tiştî xerab, pîs ku em Xwedê xizmet bikin û em tiştî baş bikin. Lê niha dersê me reqem sisê navê wê em di ruhê pîroz de emad bibin. Berê giya kelîmê emadkirin, şûrê emadkirin menesê xwe çi ye, ji ku derê hatî? Bi yûnanî bi xwe vê re dibêjin baptîzo. Baptîzo vê şûra menesê xwe yek di avê de bikûlê. Yanê meselen dayîk di wê çaxna de çi dikirin? Hêk dihanîn wekî zarokê xwe re bikelendine. Çife çi dikirin? Hêk di avê de emad dikirin, vaftîzo dikirin, baptîzo. Yanê di avê de dikulandin, dikirin bin avê. Te zanî? Ehe. Lê Niqtê ku em ji vê dersê bielmin çi ye? Em destê xwe bidin tiştê ruhanî yan tiştê ruhî, tiştê ji Ruhil Qudus. Yanê em kanibin bi Ruhil Qudus re wek dibêjin bibin yek. Niha heno xeyal bikin meselen di fikrê xwe de ez perçak mesela ez qumaş bînim xweş e û em em bêjin qedehek av hînin glasik av hînin baş e. Ez wê qumaşê têkim avê ez tê de bikulim ne weye? Aha. Niha wê qumaşa dibê parçak ji wê avê û av jî dibê parçak ji wê qumaşê. Ne weye? Kitaba Muqedes dibêje Bihî nekûn neîş we netekewan. Yanê menesê xwe çi ye? Em di Xwedê de dijîn, dibin û em mezin dibin. Haleluya. Şiye remande. Amîn. Niha Wextê ku Xwedayê Îsa Mesîh Yesû li ser erdê bî, yanî bedenê wî, cesedê wî li ser erdê bî, ne we ye. Însan, însana kanî wî destê xwe pî bida wî, wî lemis bikira, ne we ye. Bi wî re xarin, bi wî re vexarin û wexta Wextek pir xweş bi wî re derbas kirin, di hudûrê wî re, bi hebînê wî re, wî re. Lê tu kanê xeyal bikê, meselen em bêjin niha Yesû were û sê roja em bêjin di malê te de bijî, biîşe sê roja. Ez xeyal dikim. Tê çi bikê? Tê naxwazibe yanî tê tê naxwazibe tu ji malê xwe derkevê. Tu naxwazê ez kî dim tu naxwazê vê vê serûna here cem kesî din. Lê ku telemîzê Yesû, şagirtê Yesû ê berê Werg vê şerefa cem wan hebî. Lê niha şerefê me ne ji wan kêmtir e. Yanê nefs vê îmtîyaza, vê firseta cem me jî heye. Wextê ku Yesû, Xwedayê Yesû li ser erdê bî, hewa tenê kanîba cîkî ba di wextekê. Di wextekê de. Meselen ya li cem evîna evînê ba, ya li cem esmahanê ba, ya li cem delîl ba, ya li cem felekê ba, ya li cem vî ba, ya li cem wî ba. Ne we ye. Lê Yesû berî ku herê ezmana wî peymanik da me, wehdê xwe da me ku ez kê ruhê xwe pîroz, ruhê qudus ji we re bişînim. Haleluya. Ku tema heger win Yuhenne îshahê 2 4 26 bixwînin dendikê ser emadkirinê Ruhul Qudus. Û vê heva tecrûbe ke. Gerek her mu'mînek di Mesîh de vê vayê tecrûbe bike. Amîn. Haleluya. Em Yuhanna 26 pardon 2 4 Îshahê 2 4 û ayetê 26 14 û 26 em sekin dibê çi biderê. Em bi hev re herin wir. 14 26 Haleluya. Haleluya. Feguçir viderê. Haleluya. Ku lê ez ji we re ji tercüme îngilîzî dibêjim. Ku alîkariya we, alîkarî we, Ruhul Qudus, Ruhul Ruhê Ruhê Pîroz, Ruhê Xwedayê Pîroz. Bavû ê ji we re bişînê bi navê min. Hew hemû tiştan ê ber we bielmînê û ê hûnê bîrê we tiştî ku min bi we re gotî. Haleluya! Ve Ruhul Qudus, Ruhê Pîroz hemû tiştan ber me dielmînê. Hew nefesê Xwedê ye. Ruhul Qudus, ruh yanê nefes, nefesê Xwedê ye. Haleluya! Û ê hûnê bîrê we ku tiştî ku min ber we elimandî. Niha gerek ku em wextê ku em Ruhul Qudus da imad dibin yanê tên şiştin gerek ku em wek dibêjin vi derê elamek heye hew elameyê çi ye? Em bi elsûnê denkin. Niha heva peymanê Xwedê ye, we'dê Xwedê ye, sozê Xwedê ye. Niha ye Xwedê peymana xwe da me ku Ruhul Qudus, Ruhê Pîroz ê êkê bi me dê. Û em dibînin çawa di E'mal-i Resûl niha ye îshahê dudiyê çawa. Erê, fe Yesû Îsa Mesîh wî kuştin ser dareyê, ser selîbê. Newa ye piştî sê roja ji mirinê rabî bi qudretê Ruhul Qudus û piştî wê ji Meryemê re û ji şagirtê xwe re û ji 500 merî pirtir xwe xwe mand yanî xwe ji wan re îzhar kir piştî çavê wan. Wan dîn lê û û wextê ku berî ku herê ezman bi nefesê xwe pifê kir şagirtê xwe ser şagirtê xwe ser telemîzê xwe got Ruhul Qudus bibin got herin û li bendê peymanê Xwedê bin, sozê Xwedê bin, we'dê Xwedê bin. Haleluya. Fe em dibîn em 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 di E'mal Rusul îshahê didiyê em çawa dibînin? Em dibînin vê tişta tehqîq bê. Ez kê ji we re telxîs bikim çû bê. Niha dibêje wextê ku rojê pêncî hat heva îd bî cem cem Yahudiya Wi derê gî bi hev re bîn di cîkî de, di xanîkî de û hema ji nişka ve dengek ji ezman hat wek bakî mezin û wê ciya tijî kir, wê hewşa, wê xaniya tijî kir. Û paşê nişka ve ser serî her yekî zimanek ji agir derket. Ne we ye. Ehe û ser serî her yekî îzhar bî û giştik bi Rihê Pîroz tijî bîn û bi rihê û bi elsûnê bi zimanan neelmî bîn, bi wê zimanan den kirin. Lê Yahûdiyê ku hatibîn Urşelîmê, Qudisê, çimkî ku îd bî, vê denga bîstin û hatin û ecîbê xwe dîn. Bîstin ku Xwedê mezin dikirin bi zimanê wan. Hinek ji Mezopotamya hatibîn, ji Yahûdiya hatibîn, ji Kapadokya hatibîn, ji Asya hatibîn, ji pir ji Misirê hatibîn, ji pir cîna hatibîn. Heta ji mintiqeyê Şibhil Cezîre Erebiyê jî hatibîn û bîstin emalê Xwedê mezin dikin. La got van hevna serxweş bîne lê çi bîne paşê Petros çû bî hew jî şagirtik bî Sim'an Petros dengê xwe rakir got hey mirovên Cûdî ye, Yehûdî ye. Guwin Jerusalemê diîşin. Gu ez were rastiyê bêjim. Hevna nehatin, hevna ne serxweş in. Lê çimkî yanê hîn sibe ye. Yanê xelkê ku serxweş bibe yanê alkohol ya meşrûbê sibê venaxe. Gu lê heva wek ku pêxember Yoêl gotî, Di rojên dawiyê ez ê rihê xwe berdim ser hemû miletan, ser ser peyên we û keçên we, ser peyên we ê xewnan bibînin, ru'an bibînin û xelkê ku di emir mezin de jî ê ehlama bibînin, xewna bibînin. Ê ser xizmetkara bê û ser jin û ser mêr. Hûn ê pêxemberliqiyê bikin û ez ê di ezmana de û ser erdê de tiştin mezin bikim. Halêlûya! Û ku îba navê Xwedêkê ê xilas bibe. Hemûn kesî ku ba navê Xwedêkê ê xilas bibe. Halêlûya! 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 Lê heger em herin E'mal Rusûl 1:8 em bixwînin, heva şûrê Yesû e. Berî ku herê ezman got çi? Wextê ku pifê kire ser telemîzê xwe, ser şagirtê xwe, got winê dunamîs bibin. Dunamîs vê şûra winê yanê quwetê bibin. Wextê ku Ruhul Qudus tê ser we û winê ji min re bibin şahîd di Urşelîmê de yanê di Qudsê de, di Cûdiyê de, di Samîriyê de û di alemê giştikî de. Yanê di eylê te de, di mujtemeyê te de û di alemê giştikî de de. Hallelûya, hallelûya, hallelûya Ruhul Qudus niha tê û malê we tijî dike, xanî ku hûn tê de tijî dike, dilê we kevir dibe û dilê însana, dilê mirov didê we, heyatê we piştî vê dersê wek berê namîne. Hallelûya, hallelûya. Ez nimê dikim guhên we hebin win bibîsin dilê we hebe win vê tiştî îstiqbal bikin win bibin. Hallelûya. Emadkirinê Ruhul Qudus ne bes ku di kinîsê berê de bî yanê şagirta ra bû. Na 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 na. 128 di wê xanî de hebî. Hewna giştik di Ruhul Qudus de tije bîn. Mirovê mezin û biçûk, jin û mêr, zarok û xelkê mezin. Haleluya, haleluya. Hûn jî dilê xwe vekin, hûn pê hûn bi Ruhê Qudus imad bibin. Haleluya, haleluya, haleluya. Em ji te hez dikin Ruhul Qudus. Hem ji te hez dikin. Haleluya. Haleluya. Ruhul Qudus îro heye. Heger hûn wî bixwazin hewê niha were we emad bike.